Ax dey wax lê dayê Biro kula giran têkeve mala va xûnxwarê li ser rûkê vê dinyayê Wele ev çend sal in can û cîgerê dayika me helandê. Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya na radyoyê Dengê Gel dem baş îro 29 Çile 2025 çarşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14 guhdarên êjamê bültena rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Nasnameya şehîdên Xakurkê hat eşkerekirin. Navenda Ragandina HPG'ê bi daxuyaniyekê nasnameya sê şehîdên Xakurkê eşkere kir û got, Di heftê Cotmeha 2024 an de li herêma Xakurkê di encama êrişeke dijminê dagirker de hevrê gerîla Berxwedan, Rojda û Çirav bi lehengiyeke destanî tekoşîn kirin û tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bûn. Sê hevrêyên gerîla li her qada berxwedanê weke mîlîtanên Apoyî bi canfedayî li dijî dijminê dagirker tekoşîn kirin, darbeyên giran li hêzên dagirker xistin. HPG ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir, Murad Keleş bi nasnav Berxwedan Harûn li Wanê ji dayik bûye. Dayik û bav Sakîne Muhîddîn di heftê Cotmeha 2024 an de li Xakurkê şehîd bû. Zehra Sebat bi nasnav Rojda Azad li Amedê ji dayik bûye. Dayik û bav Hacer Musa di heftê Cotmeha 2024 an de li Xakurkê şehîd bû. Serhat Erdogan bi nasnav Çirav Cûdî li Stenbolê ji dayik bûye, dayik û bav Nûriye Mahmûd di heftê Cotmeha 2024 an de li Xakurkê şehîd bû. Hevrê gerîla Berxwedan li navçeya wan Seravê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. Hevrê Berxwedan weke cîwanekî Kurd di dema komploya navneteweyî ya li dijî Rêbertî di sala 2010 an de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê di eniya herî pêş de li dijî hêzên dagirker tekoşîn kir. Hevrê gerîla Berxwedan di çalakiya Harûna ya sala 2012 an bi fedayiyane şer kir û birîndar bû. Piştî tedawiyeke demî tevlî berxwedanê bû. Hevrê gerîla Berxwedan di encama êrişeke dewleta Tirk a dagirker a li herêma Xakurkê de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Rojda jî li Amedê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. Ji ber ku xalê wî di nava refên gerîla de bû ji piçûkayiya xwe ve Tevgera Azadiya Kurd nas kir. Hevrê Rojda tevlî karên ciwanên welatparêz bû û di sala 2011 an de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê di eniya herî pêş de tekoşîn kir û darbeyên giran li dagirkeran xist. Hevrê gerîla Rojda di heftê Cotmeha 2024 an de di encama êrişeke namerdana ya dewleta Tirk de li Xakurkê tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Çirav jî bi eslê xwe Sêrtê ye. Li Stenbolê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. Malbata hevrê gerîla Çirav ji ber hin sedeman neçar dimîne koçî metropolên Tirkiyê bike. Lê her dem bi nirxên welatparêziyê ve girêdayî bû. Hevrê Çirav di dema li zanîngehê dixwend tevlî karên ciwanên welatparêz bû û dema ku dewleta Tirk bi armanca tasfiyekirina Tevgera Azadiya Kurd operasyonek berfireh da destpêkirin tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê bi fedayîtî têkoşîn kir. Hevrê gerîla Çirav weke mîlîtanekî Apoyî mora xwe li gelek serketinên mezin xist. Hevrê gerîla Çirav di heftê Çileya 2024 an de di encama êrişeke dijmin de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Qesedê şehadeta deh şervanên xwe ragihand. Navenda Ragandinê ya Qesedê bi daxuyaniyekê nasnameya deh şervanên ku di navbera Mijdara 2024 û Çileya îsal de li cihên cuda şehîd bûn eşkere kirin. Qesedê serçaxî ji malbatê şehîdan re xwest û diyar kir, Bila dilê wan rehet be. Em li ser riya şehîdên xwe ne. Em ê tekoşîna wan bidomînin, ala wan bilind bikin heta ku em bigihêjin serketinê. Di serî de ji malbatên hevrêyên xwe û ji hemû gelê me re sersaxî dixwazin. Nasnameya şehîdan wiha ye, Fewaz Ebdulqadir bi nasnav Qehreman Botan, navê dayikê Mutîa, navê bav Îbrahîm. Li Kobanê ji dayik bû, nozdehê Kanûna 2024 an de li Reqayê şehîd bû. Şahîn Elî bi nasnav Rojbîn Hesekê, navê dayikê Hadiya, navê bav Hemîd. Li Hesekê ji dayik bû, duwazdehê Kanûna 2024 an de li Pira Qerekozaxê şehîd bû. Îbrahîm Muhammed El Hemed, bi nasnav Dilo Menacîr. Navê dayikê Fatme, navê bav Muhammed El Menacîr. 23 Çileya 2025 an de li Bendava Tişrînê şehîd bû. Zîhtî Xelef El Sefan, bi nasnav Îskender Hesekê. Navê dayikê Sada, navê bav Xelef. Li Hesekê ji dayik bûye, di 25 Çileya 2025 an de li Dêr Hafirê şehîd bû. Şêx Hisên Osman Muslîm, bi nasnav Çiya Kobanê. Navê dayikê Adûla, navê bav Osman. Li Kobanê ji dayik bû, çardehê Kanûna 2024 an de li Nexweşxaneya Şehîd Sarya şehîd bû. Taha Ferhat Hemze, navê dayikê Semîra, navê bav Ferhat. Li Kobanê ji dayik bû, 15 Mijdara 2024 an de li herêma Firatê di qezayeke leşkerî de şehîd bû. Elî Ehmed Yusuf, bi nasnav Dohan Reqa. Navê dayikê Duha, navê bav Ehmed. Li Reqayê ji dayik bû, 13 Kanûna 2024 an de li Tebxayê şehîd bû. Muhammed Ehmed El Xelîl, navê dayikê Fatma, navê bav Ehmed. Li Helebê ji dayik bû. 11 Kanûna 2024 an de li gundê Lahînî şehîd bû. Muhammed Xêr Selîm El Fereh, bi nasnav Kîwan. Navê dayikê Foza, navê bav Selîm. Li Hecînê ji dayik bûye, 11 Kanûna 2024 an de li Dêra Zorê Boxazê şehîd bû. Muhammed Mahîr El Muşrîf, bi nasnav Kovan Hesekê. Navê dayikê Wefa, navê bav Mahîr. Li Hesekê ji dayik bû, 12 Kanûna 2024 an de li Minbicê şehîd bû. Tevgera Jinên Azad TJA'yê di 24 û 26 Çileyê de li Amedê bi şiyara Em ê azadiya fîzîkî ya Rêbertiyê pêk bînin bi seferberiyê rêxistin kirî pergala xwe ya konfederalîzmê ava ava bikin pêncemîn konferansa asayî li dar xist. Encamnameya konferansê hate eşkerekirin. Konferans di şexsê Sakîne Cansiz, Gulistan Tara, Hero Bahaddîn û Cîhan Bîlgîn de diyarî jinên bûn şehîdên demokrasî û azadiyê hate kirin. TJA bi daxuyaniyeke nivîskî encamnameya konferansa xwe eşkere kir. Encamnameya konferansê wiha ye. Zayendperestî, neteweperestî, olperestî û faşîzm ku ji aliyê modernîteya kapîtalîst ve hatiye xurtkirin, li van axan bi destê rêxistinên selefî cîhadîst veguherî pêkanînên qirkirina tevahiya civakê. Di sedsala 21emîn de jî em ê tekoşîna xwe ya li hemberî vê qirkirinê mezin bikin. TJA'yê bal kişand ser êrişên li ser Rojava û herêmên xweser û ev peyam da. Îtifaqa faşîsta AKP û MHP îro piştî hilweşandina rejîma Basê ji bo pergala xwe ya faşîst ava bike êrişî Rojava dike. Bi van êrişan dixwaze statuya gelê Kurd ji holê rake. Ev êrişên ku bi dijminatiya Kurdan tê kirin bi armanca tunekirina şoreşa jinê ye. Em van êrişan bi tundî rûreş dikin. Ji bo ev sûcên li dijî jin û mirovahiyê bên darizandin em ê tekoşîna xwe mezin bikin. TJA'yê derbarê hevdîtinên bi Rêber Apo jî ev şîrove kirin. Şikandina pergala tecrîd û temînkirina azadiya fîzîkî ya Rêberê Gelê Kurd bingeha tekoşîna me ya serdema nû ye. Divê tu car neyê jibîrkirin ku hemû êriş û aloziyên heyî bingeha xwe ji tecrîdê digire. Di vê wateyê de şikandina pergala tecrîdê şikandina hemû êrişan îfade dike. TJA'yê diyar kir ku li dijî polîtîkayên şerê taybet ev ê xweparastinê pêş bixin. Xweparastina me ya li dijî polîtîkayên şerê taybet wê bibe avakirina konfederalîzma jinê. Tevgera me ya azadiya jinê bi hişmendiya ku afirandina nasname, aîdiyet û hişmendiya parastina cewherî ya herî bingehîn e. Em ê qadên jiyanê ava bikin û parastina xwe ser esasê pergala xwe ya konfederal xurt bikin. TJA'yê herî dawî diyar kir ku li dijî her cûre êrişan wê bi seferberiya xwe rêxistinkirinê îtifaqa mezin ya jinan ava bikin û ev peyam dan. Li hemberî faşîzmê bi hemû rengên xwe bi rêxistinkirina îtîfaqên herî berfireh ên jinan û avakirina konfederalîzma jinan dê di heyama nû de perspektîfên me yên bingehîn bin. Em ê her mal, her kolan, her gund û taxekê veguherînin akademiyan. Sedsala 21an wê bibe sedsala şoreşa jinê. Em û felsefeya Jin Jiyan Azadî seferberiya xwe ya rêxistinî berfireh bikin û bi hev re jiyana azad bi dest bixin. Hevşaredarên Sêrtê, Em ê biryarê nas nekin û paşve gavê neavêjin. Hevşaredarên Sêrtê Sofya Alagaş û Mehmet Kaysî têkildarî tayînkirina qeyûm ji Ajansa Mezopotamya ma re axivîn. Safiye Alagaş ev tişt anî ziman. Îqtidarê derdora 7000 hilbijêr veguhestin vê derê. Tevî vê jî gelê Sêrtê ev polîtîka qebûl nekir û ev bi eşkereyî nîşan da. Lê îro qeyûm tayînî sê ziman û çandan kirin. Ev bajar bajarekî pirziman û pirçandî ye. Gelo dê çi bersivê bidin gelê bajêr? Ev sê serdem in zilmê li gelê Sêrtê dikin. Gelê ku heta demekî kin berê jî bi rehetî dihate şaredariyê û derdê xwe vedigot, niha pêşiya wan bi bariyerên polêsan hatiye girtin. Mehmet Kaysî jî ev tişt gotin, Heta serê sibehê me li şaredariyê nobet girt. Ew çi dikin bila bikin em ê paş vegavê neavêjin. Ji bo xespkirina îradeya gel 8000 hilbijêr ji derve anîn. Lê tevî vê jî em bi 9000 dengan zêdetir bi ser ketin. Lê dîsa jî tehemûl nekirin. Kaysî banga xwedî li şaredarî û îradeya xwe derkevin kir û axaftina xwe wiha dawî kir, Me di nava deh mehan de hinekî komî ser hev kir. Tu xêra wan ji bo vî gelî nîne. Gelê Sêrtê bi vê dizane û qebûl nake. Ew îrade ev îradeya me nas nakin û em jî biryara wan nas nakin. DBP, Em ê berxwedana xwe mezin bikin. Hevserokên Giştî yê DBP bertek nîşanî tayînkirina qeyûm a li Şaredariya Sêrtê da. Çîdem Kiliçgün li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal wiha got, Helwesta AKP'ê helwesta darbekar e. Îradeya gel hate xespkirin. Rêya darbeya li dijî gel jî bi cezadayîna hevşaredar Safiye Alagaş amade kirin. Tankerên tankêran careke din demokrasî binpê kirin. Ev zîhniyeta xespkar û talanker sê caran li hemberî îradeya gelê Sêrtê têk çû û dê dîsa têk biçe. Em ê tekoşîna xwe berfirehtir bikin û berxwedana xwe mezin bikin. Keskîn Bayindir jî ev tişt anî ziman. Îqtidara AKP'ê bi siyaseta xwe ya qeyûm re careke din bêtehamuliya xwe ya li hemberî gelê Kurd nîşan da. Îqtidara AKP'ê hewl dide bi dijmantiya Kurdan emrê xwe yê siyasî dirêj bike. Îqtidar bi siyaseta qeyûm re her wiha nêzîkatiya xwe ya li hemberî pirsgirêka Kurd jî careke din nîşan da. Siyaseta qeyûm û darbeya heta niha tu xizmet ji nîqaşên çareseriyê nekiriye û wê neke jî. Sekreterê Giştî yê Partiya Demokratîk a Kurd ya Sûriyê Cemal Şêx Baqî diyar kir ku daxuyaniyên partiyên desthilatdariyê ya Tirkiye akp yên têkildarî aştiyê û kiryarên wê yên li dijî gelê Kurd nakok in. Şêx Baqî got, Ji bilî lihevkirina bi Tevgera Rizgariya Kurdistanê re tu rê li pêşiya Tirkiyê tune ye. Ev hewldanên vê dawiyê ji hinek aliyên dewleta Tirkî û ji hinek partiyên Tirkî ez lê nerim wek rengekî xapînok in. Ji ber wexta rast ba wê pêvajoya wan bi vî alî de wê hevgirtî ba, wê xuyanî ba yanî hinek armancê wan ji dû wê heve hene. Em jî ji aliyê me de yanî wek aliyê Kurd, wek hêzên me yî Bakur û taybet jî hêza sereke yî em bibêjin pkk xwedî xebatek dû dirêj, xwedî ezmûneyekî xurt. Dîroka Kurdî bi sedê sala dagirtî bi van xapînokanan. Ji bo xatirê pêşberînkê. Ayindeya tevgera kurdî bike, van hewldanan dike. Ditirse guhertinên di pêşerojê de li asta herêma Rojhilata Navîn pêk were, tevgera kurdî destkewtiyan jê bigire. Aliyekî din de ew li Tirkiyê yanî hikûmeta AKP-MHP di krîzakê de ne. Ji aliyê siyasî ve gelek xapandinê wî ji ji aliyê navdewlewîtî re eşkere bûye. Piştgiriya wî ji hêzên tundrew re, terorê re eşkere bûye, zelal bûye. Gerek gavên baweriyê bê avêtin. Lê daîm û ebeden dixwaze bibe werîsê xîlafeta Osmanî. Bi wê rengî difikire. Lê îja nikare wê bibêje. Hiceta li vir dibîne, hiceta li vir dibîne. Ez bawer nakim pêvajoyek aştiyê li Bakurê Kurdistanê ana heye. Lê ez bawer nakim jî Erdogan çiqas pîlanî wî hebin xurt bin, nikare doza Kurdî êdî bişkîne. Doza Kurdî û Tevgera Azadiya Kurdistanê giyayê astekê Erdogan nema karê wê bişkîne. Erdogan nema karê wê ji hev bixe. Ti rê li pêş Tirkî tune, ez nabêm Erdogan. Li pêş Tirkî tune illa li hevhatina bi Tevgera Azadiya Kurdistanê re. Azadiya Abdullah Öcalan ji bo aştiyê xwedî girîngiyeke jiyanî ye. Hevseroka Giştî ya DBP'ê Çîdem Kiliçgün Uçar têkildarî rojevê ji ajansan re axivî. Uçar di axaftinên xwe de bal kişand ser van xalan. Modela Rêveberiya Xweser û Paradîgmaya Demokratîk 13 sal e li Rojava di meriyetê de ye. Ne tenê ji bo Rojhilata Navîn ji bo hemû cîhanê bûye pergalek mînak. Lê Tirkiye êrişên xwe yên li ser herêmê didomîne. Uçar bal kişand ser girîngiya niqaşên li ser çareseriya pirsa Kurd jî wiha got, Hevdîtinên li Îmraliyê bi Rêber Apo re tên kirin ji bo geşedanên li Tirkiye û Rojhilata Navîn xwedî ciyekî girîng e. Gelê Kurd û gelên Rojhilata Navîn di mijara avakirina aştî û demokrasiyê de rola Rêber Apo qebûl kirine. Loma azadiya Rêber Apo wê bandorê li vê pêvajoyê bike û ji bo vê yekê tekoşîn pêwîst e. Uçarê di dawiya xaftina xwe de wiha got, Tecrîda li ser Rêber Apo rê li ber nîqaşên xwedî şert û mercên wekhev digire. Divê Rêber Apo pirsgirêkê bi awayekî azad bigire dest û bibe xwedî mekanîzmaya çareseriyê. Em ê azadiya Rêber Apo biqîrin. Di çarçoveya kampanyaya Ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya demokratîk de li bajarê Loirentê Fransayê meşa mezin hate destpêkirin. Hevseroka KCDK'ê Zubeyde Zumrut têkildarî armanc û girîngiya meşê axivî. Zumrutê wiha got, Heta niha hevdîtinên malbatê yên bi Rêber Apo re û du hevdîtinên şandeya dem Partî pêk hatin. Lê ev axaftin nayê wê wateyê ku Rêber Apo azad bûye. Heta ku Rêber Apo bi awayekî fîzîkî azad nebe û pirsgirêka Kurd li ser bingeha demokratîk neyê çareserkirin, wê her tişt ji bo me kêm bimîne. Em ê ji bo van daxwazan têbikoşin. Panzdehê Sibatê li Strasbourgê wê bi beşdariya bi sedhezaran kesî ev daxwaz bi rengekî balkêştir were ziman. Em ê bi sedhezaran kesî re bibin yek û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bixîrin. Zubeyde Zumrut wiha bi dawî dike, Girîng e em di vê pêvajoyê de destê Rêber Apo xurt bikin. Divê dewlet ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd li ser bingehê demokratîk gavan bavêje. Em ê di hemû meş û çalakiyên xwe de vê peyamê bidin. Heta ku pirsgirêka Kurd çareser nebe û Rêberê gelê Kurd azad nebe, em ê qadan terk nekin. Peyama me ya din jî naskirina Rojava ye. Êrişa li ser Rojava êrişa li dijî paradîgma û îdeolojiya gelê Kurd e. Ji bo vê jî girîng e ku ji Ewropayê dengekî xurt were bilindkirin. Em ê bi beşdariya sedhezaran bersivê bidin tasfiyeyê û ferzkirina şikandina îradeyê. Daxuyaniya Mazlûm Ebdî mijara rojnameyên erebî bû. Rojnameya El Ereb a Londonê li ser daxuyaniyên Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî nivîsî. Li gorî rojnameyê Mazlûm Ebdî ji ANA'yê re wiha gotiye, Aliyekî sêyemîn û hîn aliyên herêmî hewl didin ku di navbera hêzên wan û HTŞ'ê de şer derbixin. Her kes bi vê yekê dizane û Qesede, Heyet Tahrîr El Şam û hêzên navneteweyî dixwazin ku diyalog û projeyeke niştimanî hebe û şer pêk neyê. Rojname cih dide analîzên hin çavdêrên siyasî jî û dibêje, Rêveberiya nû li Sûriyê naxwaze bikeve pevçûneke bi Qesedê re. Ji ber vê yek bi Ji ber ku ev yek dikare wê bi civaka navdewletî û Amerîkayê re bixe nava hin nakokiyan. Şêniyên Wargeha Mexmûrê êrişên dewleta Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li ser Bendava Tişrînê bi tundî şermezar kirin û diyar kirin ku dijmin bi hemû hovîtiya xwe ve êrişî Bendava Tişrînê dike. Lê bila dijmin dijmin baş bizanibe ev çi bikin jî wê nikaribin bi ser bikevin. Şexsê şehîdê Tişrînê, Pirak Qerekoz û hemî şehîdê şoreşê em bîr tînîn, hewa vedixwînin rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Rastî heval ev e belkî demekî dirêj e dijmin bi hemî hovîtiya xwe saldirî dikete ser berxwedana Tişrînê. Û Kobanê û bes hema çi cara jî neşiya ev ser bikevît. Çimkî yê li wê derê ber xwe den hemî ew qehreman in. Ew in yê şagirtê wan e yê li Kobanê li ber xwe day û daşa tarî mafê xwe ji însanetê negirtî têk birî. Nikê li wê derê jî eyn wê berxwedaniyê dikin ew in. Em bêjîn pê çavê hemî dinyayê cîhanê. Hovîtî tête kirin. Çimkî mesele kurd e, kesay dengê xwe naderêxît. Kesay naxwazît wekî li Rojavayê Kurdistanê li çi her çar parçeyê Kurdistanê azadiyeka kurda çêbît. Ji ber wê ye her kesekî li wê derê înke ker û koreya çavê xwe nixînît. Wê derê yê zarok têne kuştin, pîr têne kuştin, hunermend têne kuştin. Ragihandina me tête hedefgirtin. Tiştaş wekî wargeha kampa Rosem Cîdî em hemî wexta jî li gel wan ne. Û çi cara jî em tinê nahêlîn, em van dikin jî. Ji bo hemî kesê ku bê em însan em ji bo mafê însanetiyê kar dikin. Kar kî derê ne bila çavê xwe veke ma kor in, ma ker in nabînin qayîş sifîl têne kuştin, zaroy têne kuştin, komkujî têne kirin. Ji bo çî dengê xwe naderêxin? Çimkî mesele kurd in. Hêdî kurd ji wê sihetê wê ve ne kurdê berê ye, kurd hêdî teslîm nabît û serketin dê her ya kurda bît. Dîsa bi em bêjîn, em ê ji dil û can berxwedana we silav dikin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Gotarên êjan û bultena me bi dawî bû heta careke din bimînin di xweşiyê de dem baş. Pirtûka Amara Beşa çardemîn dido. Pirtûka Amara Beşa pêncemîn yek a. Bi dehhezara ciwanên Kurd ên ku çûbûn eniyên cengê li Yemen, Erebistan, Çanakkale, Trablusulxarb, Balkan û Qefqasan di şer de miribûn. Termên wan li çol û beyaran bûbû xwarina guran, êmê, teyr û tilûran û êdî careke din ti xeber ji wan nehatibû. Li çolên qijilî û sêlikên sor û sincirî yên bedewiyan, di bin berfa spî ya çiyayan de, di geliyên kûr de, di tariya nizarên daristanan de, li ser riyan, di jêrzemînên nexweşxaneyan de û li bajarên ku wan ti carî nas nekiribû cenazeyên wan riziyabûn. Yên cenazeyên wan hatin veşartin jî li ser gora wan giya bilind bûbû û şewata agirê kezebê yê dilê dayikan jî. ketibû. Êdî vemirîbû. Çavên tije bendewarî bi hesreta dîtinê bi salan bela sebeb li benda wan mabûn. Ba û bahozan hemû bîranînên xweş û bedew yên wan kesên ku venegeriyabûn li ber xwe biribûn û tiştik jê nehiştibû. Ji Amarayê û gundên derdora wê bi sedan ciwan çûbûn û careke din venegeriyabûn. Tirbeka wan jî tune bû. Xem û bîranînên wan li şimûkên axî yên malan û di dilê dayikan de bi cih bûbûn. Wêneyên wan ên reş û spî bi dîwaran ve hatibûn daliqandin û cihê.